Neteweyên sereke ku di herêma Girê Spî Til Ebyê de dijîn her du neteweyên Kurd û Ereb in û li gel wan her du neteweyên sereke Turkmen û Ermen jî wekî kêm netewe li Girê Spî dimînin û hebûna Kurdan jî di Girê Spî de hebûneke dîrokî ye û Kurd ji kevnê salan de li ser xaka bav û kalên xwe li Girê Spî dijîn. Êrmalî tê hene, kurmanc tê hene, ereb tê hene, ewna gî yek in, em kurd jî li halê xwe yek in. Wextê dawid bûn dî tirkman jî bi ereba re sekîn em derxistin û êrmalî jî êrmalî em tiştek nekirin mêrikan bes tirkman bi ereba re sekîn em gî derxistin koçber kirin du salan berî vî hawî. Piştî ku Partiya Be'es di heştê Adara sala 1963 de li welatê Sûriyê hatibû ser desthilatdariyê, Siyaseta guhertina demografî li dijî Kurdan û erebkirina herêma Girê Spî bi kar anîbû û gelek malbatên ereb ji gundewarên parêzgehên Heleb, Reqa û Dêrezorê anîbûn û di milkê Kurdan de li Girê Spî bi cih kiribûn. Kurd milkê bav û kalan bû. Nifûsê me bi xwe ser Tilebye de ye. Ji kevin de em dihatin me kê li vir hewş bikiriyana, erd bikiriyana rejîma Be'es nedihîşt. Piştî wê carê jî dewlê îslamî hat, DAIŞ û Ehrar û Cebhet Nasr hat. Kurd ji vir fermanlemê kirin. Got kes li vir nesekinin. Piştî ku Girê Spî ketibû bin kontrola hêz û rêxistinên îslamî yên radîkal wekî Cebhet El Nusra, Ehrar El Şam û DAIŞ'ê, wan jî eynî siyaseta Be'es di mafê Kurdan de li Girê Spî bi kar anîn û Kurd bi zorê koçber kirin. Lê piştî ku YPG û Volkana Ferat Girê Spî kontrol kirin, Erebên Girê Spî dibêjin ku şervanên YPG û Volkana Ferat ti zor li wan nekirin û ew bê pirsgirêk jiyana xwe li Girê Spî didomînin. والله ما شفنا كل شي بعد ما راحوا الجماعة ذولا ودخلت القوات الكردية على البلد رجعنا كل من رجع على بيته وجينا على البلد يعني المطلوب طبعا هو يعرف حاله الله عليم وين راح. Bi nemana rêxistina DAIŞ'ê re êdî metirsî li ser Kurdan jî li Girê Spî nema. Ew Kurdên ku ji du salan berê de bi zorê ji Girê Spî hatibûn koçberkirin, ew hêdî hêdî vedigerin malên xwe, lê hejmara Erebên ku di vê demê de vedigerin Girê Spî ji ya Kurdan bêhtir e. Serok me 20 bazar YPG rizgar kir, em hatin ketina bajêr, li pêş derî me dî alemê xelkê Tel Ebed ji me bîtir e, xelkê Erebê ê mentiqê ji me bîtir e. Em tekê tek û tuk li vir herê hene, ewna ji me bîtir in. Em ketina bajêr, me hatin her kes mala xwe de, îşê xwe dike ye û karê xwe dike ye. Kurd dibêjin ku di dîrokê de navê Girê Spî Tel Ebyed berê Girê Bozan bûye û ana jî Ereb jê re dibêjin Tel Ebyed. Li aliyê Tirkiyê jî navê Girê Spî Axçiqela ye ango Kela Spî, lê ana Kurd jê re dibêjin Girê Spî û bi her sê zimanan jî hema navê Girê Spî eynî wateyê dide. Bi dawîbûna desthilatdariya rêxistina DAIŞ'ê li ser Girê Spî Til Ebyed re zilm û zora li ser Kurdan jî li vê derê bi dawî dibe. Ew Kurdên ku bi darê zorê ji Girê Spî hatibûn koçberkirin, êdî ew dikarin bê tirs vegirin nav mal û milkê xwe û jiyana xwe wekî berê li Girê Spî bidomînin. Emer Kalo, Rûdaw, Girê Spî.